Belê temaşevanê ca li gor çavdêrên rewşê bêguman ev şerre dibe jeopolîtîka deverê careke din bixet hember krîzeke cidî û guhartin û veguhartinan da. Ji ber ku li nêzî 75 sala dirustbûna dewleta Îsraîlê heta vê gavê piştî şerê Oktobera 1973an heta niha bi tu awayekî şer bi vî awayî dijwar nebûye. Îsraîl bi vî awayî ya tura nebûye. Heta berpirsên Îsraîlê behsên dê dikin ku ewa li welatê wan qewimî 11 Septembereka diye mîna li Amerîka ku te dît çawa nexşeyê cîhanê hate guhartin. Esîr El Şerع nivîskar û vekolerê siyasî û emnî li Bexdad gel me ye. Birêz El Şerع dema te baş be. Êdî eger em ji wezîrê dervê Îranê dest pê bikin weke dibêje eger şerê Xeze berdewam be tesîda Îsraîlê berdewam be dibe agirê vî şerî deverê hemiyê vegire. Kehata tu nabînî gel û careke din jeopolîtîka deverê berev guhartineke bingehîn e? Belê spas ji we re tekez heger şer berdewam bibe yan jî berfireh bibe Îsraîl dixwaze derbasî nava Xeza bibe ji aliyê bejahî ve ev yek jî derencamên xirab wê li pişt xwe bîne bi rastî wê li ser hemû tevahiya navçeyê bibe. Siyaseta xaka şewitî ya ku wê Îsraîlê Îsraîlê peyrew bike bi rastî ew dixwaze ku hemû xelkê Xeza koçber bike. Ev yek jî bandoreke xerab dê hebe. Ev xelkaya wê biçe Sînayê û wê biçe sînorên sînorên Misrê. Her wiha eger heye bigihê eger heye bigihê bigihê sînorê Iraqê her wiha sînorê Urdunê jî ev rastî planeke Îsraîlî Amerîkî ye ji bo ku xelkê wê deverê koçber bibin her wiha her du her du dewlet jî bêne bêne hilweşandin û piştre planeke bê danîn heta ku Amerîka dixwaze Amerîka û Îsraîl her du jî dixwazin ku dixwazin krîzekê bi rastî dirust bikin û piştre hemû dewletên deverê neçar bike ku bi plana wan ya ku wan her du danîne razî bike ew jî perçekirina navçeyê ji bo parastina sînorê Îsraîlê. Belê Îsraîl wekû ev hêrişe bû ser Adnan encamdan dibêje ev e wekû 11 Septembera Amerîka bûn li hember Îsraîlê hatîne kirin. Mezintirîn keştî geliya Amerîka ya balafirhergir berev avên deverê hatiye. Wezîrê Bergiriya Amerîka jî niha li Tel Aviv e. Duh wezîrê derve hatibû piştevaniya xwe ji bo Îsraîlê nîşan da. Heta welatên Yeketiya Ewropa jî kewata gel û tu dibînî fêlen ewa ramana hindê ye ku êdî li hevdaneke hejmonî li deverê careke din li pey xwe bîne. Îsraîl hewl dide ji bo karînên xwe hemû jî bixine ger heta ku hevalbendê xwe bi vê yek baweriyê bi wan bîne heta ku alîkariya wê bikin ji bo plana wê min got ku hinek berî niha jî alîkariyên Amerîka ji bo Îsraîlê ji bo ku ji bo ku Îsraîl di vê di vê şerî de zirarmerd nedibe wek hûn dizanin berî çend rojan dema ku dema ku êrîşê êrîşên Hemas li ser Îsraîlê bi rastî ew êrîşan cihê matmayînê bûn ji bo tevahiya cîhanê aha Amerîka Amerîka hêzên xwe dişîne rojhilata naverast ew jî ji bo piştevaniya Îsraîl niha tevgera Hemas heger tevgera Hemas li aliyê Bakur beşdar bibe herwiha Hizbullaha Libnanî jî û fasîleyên fasîleyên li Yemen û li Sûriyê jî beşdar bibin bi rastî wê muadele bê guhertin di vê yekê de niha hewl tê kirin ji bo hewl tên kirin ku ew alî bêne naçarkirin neçarkirin taybet ew aliyên ku piştevaniya doza Filistînê dikin ku bereyên din venekin li gel Îsraîlê û taybet bereya Bakur ya li ser sînorê Libnan û Sûriyê ji ber vê yekê wê pêşhatên gelekî metirsîdar hebin û wê tevahiya navçeyê jî em ev li xwe bigire wek hûn dizanin niha Îsraîl bi rastî topbaran û bombebaraneke bêserûber li ser Xeza heye ev yek jî tawana şer bi rastî bi hezaran. Xelk niha di bin dorpêçê de ne, xelk bi hezaran xelk koçber bûne, rewşa xelkê gelekî xerab e û hûn ê bibînin jî ez bawer dikim ew rewşa xelka wê di rojên bê de xerabtir bibe. Niha ev yek tawaneke şer e ku Îsraîl encam dide. Belê birêz El Şer'a, tu dizanî jî kertê Xeze bo Felestînê weke umqa stratejîya Felestînê tête hesibandin. Weke cografya xwe, weke jeopolîtîka xwe, weke Stratejîka xwe dikeve ser Behra Spî. Êdî eger Xeze li rûniştvanan bête xalîkirin û wekû dûrgeheke wêran bête lêkirin weke Netanyahu dibêje, êdî dibe li wir wekû Sîsî jî dibêje Serkomarê Misirê ku êdî doza Felestînê wê bi dayî be tiştek nabe navê doza Felestînê be. Êdî te behs kir heta nike jî hêrişên bêguman yên Îsraîlê bo ser berjewendiyên Îranê li Sûriyê berdewam dike. Ev e Hizbullah ya Lubnanî heye, mijara Yemenê heta tê gotin Îraq jî di nav de ye. Kewata wê rewş berev kî vebe gelo? Belê. Tekez ev ev êrîşên ji aliyê Xeza tên bo ser Îsraîl, Îsraîl di wê baweriyê de ye ku ev metirsiyeke mezin e ku metirsiyê ji Xeza Xeza li bo wan ser wan tê. Ew dixwazin bi rastî Xeza ji nav bibin. Ev niha plana wan e. Kerta Xeza metirsiyeke mezin e li ser asayîşa Îsraîlê, li ser ewlehiya Îsraîlê. Heger heger ev ev kert neyê ji nav birin li gor Îsraîl dibêje wê metirsî be li ser. Niha ji ber wê yekê jî xelk koçber dibin. Îsraîl dihêle xelk koçber dibe. Îsraîl Xeza niha ji nav bibe. Îsraîl çi dibêje? Îsraîl di wê bawerî de ye ku aştiyeke mayînde wê di demeke nêzîk de li li navçeyê çê bibe. Hinek alî dixwazin hinek alî dixwazin ku Îsraîl êrîşî Xeza neke ji aliyê bejahî ve. Ew alî çi dibêjin? Ew alî dibêjin ku wê ev yek metirsiyeke mezin li ser tevahiya navçeyê Çêbibe ji ber ku ew fesîleyên piştevaniya doza Filistînê dikin wê derbasî nava vî şerî bibin wek beriya niha jî got wek her wiha hin hin welatên din jî egera wê yekê heye beşdar bibin wek Iraq û hin deverên din jî wek welatên din jî hene. Niha niha hemû xelk jî li benda benda helwesta helwesta lêvegera siyasî ya olî ne li welatên xwe. Heger heger Îsraîl bi awayekî bejayî derbas derbasî nava Xeza bû hemû jî li benda wê yekê ne Îsraîl biryara xwe bide. Kewata Rojhilata Navîn tu dizanî jî berdewam dike lê berdewam jeopolotîkayê bi awayekî metirsîdar di guhartin û veguhartinan de ye. Kewata û rewşa li Xezeyê, şerê Hemas û Îsraîlê, karvedanên welatên xwedî hejbûn hem li deverê hem li ser astî cîhanê. Wê rewşa Rojhilata Navîn berev çi aqarê din bibe gelo? Sînaryo ku Îsraîl dixwaze ku deverê ber wê ve bikişîne, ew sînaryo sînaryoya Xeza heger heger ew hemû dewletên ku dewletên ku pêwendiyên xwe asayî kirine yan asayî nekirine, ku ji bo aştiya Îsraîlê yan jî piştevaniya şivaniya plana wan ya Amerîka û Îsraîlê bike ku plana navê wê plana Şama nû ye ez di wê baweriyê de me sînaryoya bê çi be ew e ku her du her du dewlet bêne hilweşandin pişt re dewlet navçe bê parçekirin ew jî ji bo ji bo parastina ewlehiya Îsraîlê ye heger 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 êrîşî Xeza hate Xeza hate kirin îhtîmala ew sînaryo bê guhertin ji ber ku hin fesîleyên piştevaniya doza Filistînê dikin dibe ku ew jî bi awayekî rasterast beşdarî şer bibin. Ev sînaryo ya ya giring ana çi ye? Pêwist e pêwist e pêwist e niha aramî li deverê peyda bibe hemû alî vegerin cihê xwe agirbestek mayînde çêbibe. Lê niha hinek dewletên dewletên deverê em behsa Îranê bikin. Îran Îran naxwaze rûbirûbûna rasterast bike. Tevî ku ew piştevaniya doza Filistînê û wan fesîleyên bergiriyê dike lê ew sînaryo a rast ya ku ê bibe ew e ku wê aramî vegere piştî çend rojan wa deverê her wiha wê rêkeftinek. Rêkeftinek bê kirin wê tewafiq di navbera wan aliyan de çêbibe û wekû wekû çawa ku li Yemen niha şer rawestiyaye rêkeftinek çêbûye doza Filistînê niha ez dibêjim wê wê bi dawî bibe di demeke nêzîk de hemû alî heger hemû alî Heger hemû alî rêkeftin ku belavbûneke cografî nû bê kirin her du dewlet jî bêne hilwişandin û û ev tişta ku pişta axaftinê me dike hebûna hebûna Amerîka li ser sînorê Iraqê Sûriyê Urdun li çend deverên din ev yek jî wê parastina sînaryoyê ku beriya niha min behs kir. Belê, birêz Esîr Al-Şera, nivîskar û vekolerê siyasî yê emnî li Bexda, spas.